ketkarên çapameniya hêja, dayîkên me yên dilsoz, gelê me yê têkuşer. Em dibêjin hûn hemû gelek bi xêr û xweşî hatin. Em ê îro bi bûneya Pazdeyê Gulanê cejna zimanê Kurdî gelek sazî, dezgeh û partiyên Kurd yên demokratîk û azadîxwaz deklarasyonekê bi were parve bikin. Lê em di serî de dibêjin em hemû cangolî û têkuşerên zimanê Kurdî û azadiyê bi rêzdarî bibîrtînin. Belê û em ji niha ve jî Pazdeyê Gulanê cejna zimanê Kurdî li tevahiya gelê Kurd û hemû mirovahiya aştîxwaz û azadîperwer pîroz dikin. Deklarasyona me hem de bi zaravayê kirmanckî be hem jî bi zaravayê kurmancî be. Em ê niha mafê axaftinê bidin hevseroka Medderê Rêzdar Şükran Yakut ku naveroka deklarasyonê bi kirmanckî bi were parve bike. Kerem ki. Zimane Kurdî hûmetameye Zimane Kurdî hûmetameye Zimane Kurdî hûmetameye. Merhaba, çapemeniye heja, meyman azizi, şma heme xeyramê. Ma euro seba deklarasyonê pancê Gulanê roşanê ziwanê Kurdkî amê tê het. Roşanê ziwanê Kurdkî ma hemenan rê pîroz bo. Raya Peroîrê. Neteweyê Kurd, neteweyê ku tewir, qedîmê merdimiye yo. Ziwanê Kurdkî zî erjê ku tewir, bingehîn, esasiyê, netewê Kurd û pêroyê merdimiye yo. Çi heyki bi seyan serano seba çin hezibnayîşê netewê Kurd hawayê ku hovane hewil ameyê Daîş. Daîş ki sey zav kültür û ziwananê bînan kültür û ziwanê Kurdkî zî ortera bêro vedartış. La neticeyê tekoşînê netewê Kurd dîde ne hewildayîşê binkewtê. Ma vînenekî herindê eyde cardişekî vera ziwanê Kurdkî ameyê nevekerdiş. Ziwanê Kurdkî hema fermiyetê de neyeno kabul kerdiş. Rayîranê nevekerdişê tewirêkî çin hesibnayîş, qedaxar kerdiş, dorpêş kerdiş û asimilasyonê ziwanê Kurdkî sero bi hawayanê ciyayan dewam kenê. Sermiyan de sermiyan kerdişê ziwanê Tirkiye her cayê Kurdistanê de û her cayê de Kurd tê di ciwiyenê û heme armanc û waştişoyo ki Kurdî bêrê asimile kerdiş. Ziwanê Kurdkî biheliyo demir rey de ortera bêro vedartış. Noçî sûcekê merdimiye yo. Bêguman ma Kurdî bi tu hawayê destûr nedane ki noçî bêro ca. Ciyeka bê Kurdî seba ma Kurdan seylaşê ku bêmez, bêzerî û bêcano. Ziwanê ma çimeyê ma yo bingehîn, esbiyayiş, nasname, can û ciya maya netewê azad û demokratîk yo. Ziwanê ma çimê ma esasiyê yekbiyayîşê ma yê netewê yo. Her hetan ra kilîtê azadiya ma yo ziwanê Kurdkî heta ma ya tewir Sûriye û Cordê yo. Rêzdar Abdullah Öcalan zî bi taybetî diyar keno ki wayînîlayîşê ziwanê kültürê xwe averberdişê înan de lazimiyetê ku merdimiye ya. Kesekî neşkene ziwanê xorê wayîr vejiyê neşkene ciyekî ra wayîr vejiyê. Kesekî neşkene ziwanê xwe re wayîr vejiyê û neşkene merdimiyayîşê xwe ra zî wayîr vejiyê. Kesekî ziwanê xwe nezane û aver nêbene nî merdimê manene. Tu ziwanê dayîkê nê musê û perwerdiyê ey nebînene tu neşkene rah tu şaş bifikriyê. Tu neşkene çiyekî berhem bikerê. Una to ser yeno ki seke tu mezgê to merdo. Meselê ziwanê dayîkê qasînan û awe mühîm o. Sebakî ziwanê kültürê ma amê qedexe kerdiş, panca sarı ma tekoşînê ku gir danê. Wayîrveciyayîşê ziwan û kültürê xwe wezîfeyê hemû kesan o.
Vengdayş Rezdar Abdullah Öcalanıyor. Aştı komele demokratiki serbesti و آزادی زبان کردی سر و مناقشه خود کردی مازی حتی پینی وندایش خو تاریخ رید او ماوان حق نتوه کرد زبان و کلتور حقوقی خورای بری بابت بازاری نیه او گانی بیرو آستنگی کی ورنیش خونایش نه حقاند آمه رونایش ortara bero ve dartış uzvanı Kürtki bu vayre statüye zvanı perverdeyi ki komele azad demokratik aştiye ki bero saskerdene beguman sebakino çi beroca gani Abdullah Öcalan eşkeno bero teklif kerdişe aşti komele ko demokratik serbesti ve azadi hareket bükero bıkabetiyor sebaki neyzi gani şertu merci tevir müsaiti bere amada kerdiş o serine zvanı Kürtki gani nasname ve peyrovizi erju hak nete ve Kürt statiye kurdane xorayberi hete siyasi u hukuki ra bere nas kerdiş. Kanun bingeyi kanunandı bero garanti kerdiş. Maveş zane ki tecrit ko Rezdar Abdullah Öcalan seroyo tecrit o peyroye ki erjane nete ve kurdoyo bi taybeti tecrit ko zvanı Kürtki seroyo seraras tekildari yevbinane. Sabah cart kerdiş neyzi madoten koşuna xoya sabah pautene averberdiş zvanı Kürtki her vaktira henazah berzira bikeri. Mane armancı masay peroye sazgahane zvanı Kürtki parti, dezge, kat, temsilkar der uvare cihaye Kürdi u demokratik be. Slogan statiya Kürdi perverde bi Kürtki merhale kaneve tekoşine sabah Kürdi dane despey kerdiş. ناراشتی سر مناسبت پنجه سه گلانه روشان زبان کردکی ما بین 4 گلانه حتی یه حزیرانه همه جایان کردستان و ترکیه ده تکوشین خباتان برنامه چالاکین جیایا کومل ده ارگانیزه بکره ما همه قضا دوه تاغه کوچه کیان ده میان جوان گده üniversite esnaf peroye de qadan de bila bikere rayşiyayış beyanet girseyi xabat bilavek pankart, billboardi, Kürtki, kombiyeş zvanı Kürtkiye, yani şar peroy sazgehandı, form kursiyeri şari kone zvanı Kürtki, musnayş alfabe Kürtki, bername vendişe şirane vatişe estanekanu, dengbêjî, tiyatro, peşenge kitabanı Kürtki, panel, sempozyum, komxabatı, konferans şayi, konser su münakaşaya vengdayış u az slaynayiş u xabatı ciyayadı, kada dijitali sero bername bini bani idare herem idi şaredariyan bername meclise de xabat diplomatik Hüseyin inan plansaziye kan mirdiya o dekerde amade kerdi. Bi taybeti mado tekoşna sabah carde kerdiş vaştiş statiya kurdi perverdeye bi Kürtki havandayış peroyi astengiyane kanuni cüyayı şeki verniya Kürtki deyi serbest u azadiye Kürtkiye her cay komel ciyade açanayış peroyi name çiyane Kürtkiye ki kerdi ki Türkiye her cade vela bir kere reyna mado pero Kürdistan'u peroye cayane ki Kurdi tedi cüyene fem esas kerdiş rehısın kerdiş musnayiş zvanı Kürtki vela bir kere bene armanç viru baverima venge ho rasnene peroye tevger partiyu sazge der dore azadivaz aşti pavtox demokrat u merdin perver be taybeti zivenge xo resnene ciniyan juanan siyasetmedaran roşinviran u peroye kurdeki Kurdistan de peroye cüyene dünya de cüyene berema kurdi der dore zvanı Kürtki yevbiyaş xoye netevez avan bir kere her roji bir kere roja roşan zvanı Kürtki her demu her cade tekoşna pavutuş u averberdiş zvanı Kürtki hina berz u hira bir kere zvanı Kürtki hemi qadan komeli u cüyayı şede bir kere Vayre statu bir kere zvanı perverde tekoşun xabata tekiye cüye her keye deve kuçe tağı varge cügehi de bir kere dibistan üniversite Kürtki bir kere Kürdigehik ne hisu fikrani reyde panje segulane roşan zvanı Kürtki ne kara serede ketkar pavutok tekoşer zvanı Kürtki ma peroy kurdan peroy kesane ki merdime pavani inan re piroz bo Beciyo zvanı Kürtki, her demuhet Kürtki, her cadı Kürtki. Kürtkiye yevune azadi sabah Kürtki, her demu her cadı tekoşine xabatı. Spas keneşmamnari.
şiyan nabe, Zman şiyan nabe, Zman şiyan nabe. Jiraya giştire, gelemeye heja, netevaya Kürt, netevaya ke heri kadim umru vahiyeye. Zamanı Kürdici, nırxaki heri bingehin u jeneger, en netevaya Kürt u hemu umru vahiyeye. Sad mıxabın, bisadan salın jibertun nahisibandına netevaya Kürt, ve avayaki hovane, hevl had dayın ku, vek gellek çandu zamanın cüda, çandu zamanı Kürdici jihole berakirin. Le de encama tekuşina netevaya Kürt'te, ev hevldan tek çun. Em dibinin kulli şuna ve pek aninen li dici zamanı Kürdi, hatine nujen kirin. Zamanı Kürdi, heci di fermiyet ede, naye kabul kirin, bere u rebazı nujen kiri, yen cur bu cur, tünne hisibandın, kadehe kirin, 4-5 kirin, u pişafna li ser zamanı Kürdi, ba avayın cüda berdevam dikin. Bi serverkirina zamanı Türkiye, ya li her deri Kurdistan'ı, u li her deri ku Kürtle dijin, he armancu daxwaz ewe ku Kürt ben pişaftın, zamanı Kürdi behele, u bi demire jî jihole rabe. Ev yek suceke mirovahiyeye. Gelemeye heja. Beguman em Kürt bi tu avayı destur nadın. Ku ev yek pek bi. Janeke be Kürdi, jibo me Kürdan, vek laşeki be meci, bedil u be giyanem. Zamanı me çafkanya me ya bingehin, ahebun, xwebun, nasname, giyan u jiyaname ya neteveyi, azat u demokratike. Zamanı me çafkanyu u hime yekitiya me ya neteveyiye. Müftaya azadiya me ya jeher miliveye. Zamanı Kürdi xeta me ya heri sor u heri lijore. Zmane Kurdi rumetameye, Zmane Kurdi rumetameye, Zmane Kurdi rumetameye. Gelemeye heja. Rezdar Abdullah Öcalan bi taybeti diyar dike ku xwedî derketina ziman û çanda xwe pêşvebirina wan pêwîstiyeke mirovahiyê ye. Yên ku nikaribin li zimanê xwe xwedî derkevin, nikarin li Türk diştî xwedî derkevin. Ên nikaribin li zimanê xwe xwedî derkevin, nikarin li mirovbûna xwe jî xwedî derkevin. Ên ku zimanê xwe nezanin û bi pêş ve nebin, nîv mirov dimînin. Tu zimanê dayîkê hîn nebî, perwerdehiya wê nebînî, tu nikarî rast û baş bifikirî, nikarî tiştekî hilberînî. Wisa li te tê wek ku me jê te miriye. Meseleya zimanê dayîkê qasî nan û avê girîng e. Ji ber ku ziman û çanda me hatibû qedexe kirin, 5 sale me têkuşîneke mezin meşand. Xwedî lê derketina ziman û çandê peyvîra hemû kesan e. Gelê me hêja. Banga Rezdar Abdullah Öcalan a açtı û civaka demokratik nîqaşên li ser serbestî û azadiya zimanê Kurdî jî xurt kirin. Em jî heta dawiyê li gel vê banga dîrokîne û dibêjin mafên netewaya Kürt ên zimanî, çandî, siyasî, hukukî û xwerêvebirî ne mijara bazarê ne. û divê hemû astengên li ber bikaranîna van ji holê bên rakirin û zimanê Kurdî bibe xwedî stûtî û zimanê perwerdehiyê da ku civakeke azad, demokratik û aştiyane bêsaz kirin. Bêguman ji bo ku ev yek jî pêk bê, divê Rezdar Abdullah Öcalan bikaribe
Jibo pek anina açtı u civarteka demokratik serbest u azar tevbigere u bixebitem. Jibo veji dibe şert u mercin heri guncav ben amadekirin u diseri de zamanı Kurdî dibe nasname u hemun nirxu mafen neteva Kurd u startiya Kurdan axwari ve birnejî jaliye siyasi u hukuki ve benasin dimaka zagun u zagunan da bemisoger kirin em baş zanın ku tecrida li ser Rêzar Öcalan di heman demê de tecrida li ser hemû nirxên neteva Kurd û bi taybetî jî tecrida li ser zimanê Kurdî rasterast têkildarî hebin. Müsaade edilmeyecektir. Gruba polisin birinci ikazı. Gelê me hêja, gelê Kurdê têkuşer. Ji bo pêkhatina vê jî em dibêjin em ê têkuşîna xwe ya ji bo parastin û pêşvebirina zimanê Kurdî ji herî demê zêdetir, bilindtir, xurttir û berfirehtir bikin. Bi vê armancê em wek hemû saziyên zimanê Kurdî, partî, dezgeh, qat, pêkhate û derdorên cuda yên Kurd û demokratîk bi duruşma startiya Kurdî û perwerdeya bi Kurdî merheleke nû ya têkuşîna zimanê Kurdî didin dest pê kirin. Li ser bingeha van rastiyan em bi bûneya bazeyê gulanê cejna zimanê Kurdî di navbera çarê gulanê û yekê hezîrenê de li hemû deverên Kurdistan û Tirkiyeyê têkuşîn, xebat, bername û çalakiyên cûr bi cûr li nava civakê li dar dixin. Li hemû navçe, gund, tax, kolan û malan li nav ciwan, zarok, zanîngeh, esnaf û hemû qadên din em ê xebat û têkuşîna zimanê Kurdî belav bikin. Meş, daxuyaniyên girseyî, xebatên belavok, pankart, bîlbordên bi Kurdî, civînên zimanê Kurdî yên li nava gel û hemû saziyan, form, kursiyên gel, konên zimanê Kurdî, hînkirina alfabeyên Kurdî, bernameyên helbest xwendin, çîrokbêjî û dengbêjiyê, şano, pêşengeyên pirtûkên bi Kurdî, panel, sempozyum, komxebat, konferans, şahî, konser, gotobêj, bang û gaziyên xebatên cûr bi cûr ên li ser qada dijital, bernameyên li bin banê rêvebiriyên xwecihî, şaredariyan, bernameyên li meclisê, xebatên dîplomatîk û gelek xebatên din, plansaziyeke me ya terortijî heye. Gelê me hêja, dibe em baş bizanin, bi taybetî em ê têkuşîna xwe ya ji bo pêkanîna daxwaza startiya Kurdî, perwerdehiya bi Kurdî, rakirina hemû astengên zagûnî û jiyanî yên li pêşa Kurdî, serbestî û azadiya Kurdî ya li her derê civak û jiyanê, vegerandina hemû navên cih û tiştên Kurdî yên ku kirine Tirkî li her derê belav bikin. Dîsa em ê li hemû derên Kurdistanê û li hemû derên ku Kurd lê dijîn hişmendiya saz kirin, rêxistin kirin û hîndekariya zimanê Kurdî belav bikin. Gelê me hêja, bi vê armanc, bîr û baweriyê em bi taybetî bang li hemû tevger, partî, sazî û derdorên azîdixwaz, aştîparêz, demokrat û mirovayî perwer, bi taybetî jî bang li jin, ciwan, siyasetmedar, rewşenbîr û li hemû Kurdên li her çarmelên Kurdistanê û li hemû derên cîhanê dikin ku werin em Kurd li dor zimanê Kurdî yekîtiya xwe ya neteweyî saz bikin.
her roje bikin roju cejna zmanê Kurdî. Her dem û li her derê têkuşîna parastin û pêşvebirina zmanê Kurdî xurttir, bilindtir û berfirehtir bikin. Zmanê Kurdî li her qadên civakî û jiyanî bikin xwedî startî, bikin zmanê perwerdehî, têkuşîn, xebat, têkilî û jiyanê. Bi taybetî em her mal, gund, kolan, tax, wargeh û jîngehekê bikin dibistan û zanîngehên Kurdî, bikin Kurdîgeh. Her yek ji me bila bibe têkuşer, derwêş û milîtanên zimanê Kurdî. Biban hestû ramanan, pazeyê gulanê, cejna zimanê Kurdî, ji niha be, di serî de, ji hemû dayîkên Kurd, ketkar, parêzvan û têkuşerên zimanê Kurdî, li hemû gelê Kurd û li hemû mirovahî parêzan pîroz be. Bijî zimanê Kurdî, her dem Kurdî, her der Kurdî. Kurdî, yekîtî, azadî. Ji bo Kurdî, her dem û li her derê têkuşîn û xebat. Zimanê me, rûmeta me ye. Zimanê me, rûmeta me ye. Zimanê me, rûmeta me ye. Gelê me hêja sazî û dezgehên ku pêşengîtiya vê deklarasyonê dikin evin. Sazên me yên zimanê Kurdî, med der, Kurdîgeh, Anka der, Botan der, Medya der, Arsîsa der, Bircabelek, Abesta der, Arî der, Medya der, Enstitüya Kurdiya Amedê, Enstitüya Kurdiya İstanbulê, Cudî der, Ferhat der, Kobara Destar, Dem Parti, DBP, Teja, Dayîkên Aşitiyê, Meclisa Ciwanan, Komelaya Hukuknasên Azadîxwaz, Platforma Kedû Demokrasiyê, Medya der, Med Tuhar der, Göç der, Komelaya Rojnamegeran a Dicle û Firatê, Komelaya Rojnamegerên jin ên Mezopotamyayê, Komelaya Wêjekarên Kurd, Navenda Çanda Mezopotamya, Komelaya Çanda Dicle'yê, Komelaya Çand û Hunerê ya Mezopotamyayê, Komelaya Çand û Hunerê ya Rengîn, Sanatolya, Komelaya Aryen, Navenda Çanda Biharê, Komelaya Akademiya Sinemayê ya Rojlata Navîn, Ma Müzik, Şanûa Bajêra Amedê, Kaset, Sözder, Pena Kurd, Yew Kurd, Kongreya İslamiya Demokratik, Komeleyên Alewiyên Demokratik, Komelaya Heftê û Heştan. Gelê me hêja ev sazî û dezgehên me li ser navê hemû Kurdên welat Parêz, Kurdên ku yekîtiya gelê Kurd, azadiya gelê Kurd dixwazin, Kurdên ku hemû mafên netewa Kurd parêzin, bang û gazî dikin ku em li her bajarekê di çarê gulanê heta yekê hezîranê û piştî hingê jî her roj û li her derê xebat û têkuşîna xwe ya ji bo zimanê Kurdî berfirehtir, bilindtir û mayîndektir bikin. Em careke din dibêjin tu hêz dê nikaribe zimanê me ji holê rake. Em ê ala zimanê Kurdî li her derê Kurdistanê û li esmanê mirovahiyê pel bidin. Careke din em dibêjin bijî zimanê Kurdî, bijî zimanê Kurdî, bijî zimanê Kurdî. Ji bo tevlîbûna we gelek spas dikin. Zimanê me, rûmeta me ye. Zimanê me, rûmeta me ye.